Revenda Kurdî Roja Çand û Huner û Dîroka Kurdî li Elmanyayê li dar xist. Di çarçoveya hefteya çandî de bi hevkariya li gel Rêveberiya bajarê Frankfurtê Roja Çand û Huner û Dîroka Kurdî bi cilûbergên Kurdî bi beşdariya hejmarek ji kesayetên fermî û sivîl li Frankfurtê bi sirûda Ey Reqîb rê ve çû tê de behsa dîrok û kultûra Kurdî hate kirin her wiha stemkariya ku li miletê Kurd hatiye kirin di dawiyê de kesên amadebûyîn Dilxweşiya xwe bi beşdarî û nasîna miletê Kurd ji nêzîk ve nîşan da. Zor spas ji bar kesê ku pê re rabûyîn taybet Kak Mihemed û grûpa wî ê ku karîn vî karî kom bikin. Bîranîna şoreşa Êlûnê ya pîroz e û vê yekê em silav û rêzê didin şehîdê Kurd û Kurdistan û şehîdê roja şoreşa Êlûnê. Zor spas ji hemî kesê ku pê rabûyîn re. Û biraderê me hêja û ev festîvala henê û ev mehrecana henê ya folklora Kurdî bê tê çêkirin ji bo xelkê me û ji bo ku kultura miletê me bi xelkê biyanî û Elmana bidin naskirin. Auf Deutsch, äh, ich kann auf, äh, wie ist Kurdisch eigentlich in allen, äh, in allen Ländern in, in Kurdistan ist gleich.